Li amarên Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê bo sala 2019 tawanên xirabkarînana amîrên peywendiyê û torên civakî berev zêdebûnê çûyne. Bi rengekî di ev sala de 479 tawan hatine tomarkirin. Heta 20 hevalit kurik jê tên ku min pore û kar jê çêdikirin. Ya şova ku ez kiçkim. Ez bi dengê kiçka gel taxiftim. Hindek kesan torên civakî bi xwe kirîne rêkek ji bo bidestveînana pareyê bi rêkên ne yasayî û ne şer'î. Amarên tawan û rîdan û çalakiyên Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê û ev tometbarên hatine girtin li sala 2019 û xirabkarînana amîrên peywendiyê û mobayl û torên civakî 479 tawan in. Berawirdiya tawana di navbera 2018 û 19 tawanên xirabkarînana amîrên peywendiyê û mobaylê bi mixabinî ve berev zêde bûnê çûyne û. Mamosteyek jî dibêjit, Valahiya demî dibîte eger ku genc şirêka rast dîr bikevin û xwe bi van karên xirab ve mijîl kin. Ji layekî dî jî ve peywendiyên civakî lawaz bûyne û torên civakî li ser înternetê cihê wan girtiye. Eke ji wan xwe re gelekî girîng dibine eger wê çendê feraxa ruhî ya îmanî ye ku gencê me û xelkê me dîr kevîtin ji çi? Ji taetê Xwedê Teala û îbadetê Xwedê Teala û hest neketin bi mezinatiya vî wextî û demê çunku dizanîtin eger însan bizanîtin wext û dem hesêbe ser însan bi rastî dê xwe parêzîtin ji vê çendê ev egereke egerê duwê rastî peywendiyê di komalatê gelekê di lawaz bûn ev jî bide egerê wê çendê ku ev torê di komalatî an jî ev mobayle bi xwe re bête bikarînan egerekê dî hey lawaziya astê roşinbîrî ye dibîn yanî rastî cihê daxê ye Xudan bawername ne, qutabî ne. Berê nûke ihtimala me dît yanî da xwe bi kitêba ve mijîl ken, xwendinê ve mijîl ken, astê xwe yê rojinbîrî da da pêş êxin. Belê vê govê pişta xwe daye vê kitêbê, vê xwendinê û vê mutaleê. Nezanîn û nerewşenbîrî ji egerên diyar yên xirabkarînana torên civakî ne ku caran bo mebestên dîtir têne bikarînan û azadiya kesên dî tête têkdan û gelek caran jî înternet bîte gorepana tolvekirin û tundrewiyê. Mezintirîn eger nezanîn e êk, du jî valatî ye. Wextê nezanîn hebît û valatî hebît xelk dê va ve mijîl bît. Eva tête kirin gelek jê tawan e, gelek jê şaşî ne. Heker tu çarçovê ayînî de tu biçî dê gelek ji wa guneh bîtin. Lewra jî yanî ez dibêjim xelkek bila carê yê hişyar bît yanî musaeleka qanûnî yasayî ya li ser heye çiku me yasayeka heye yasa xirabkarînana amîrên peywendiyê. Lewra jî giring e me carê ew reşenbîriyê hebît em hest bi berpirsyariyê bikeyn evan amîra Xirab kar neyînîn, azadiya kesî têk nedeyn. Me şole bi kesekî ye jiyana xwe diborînî çawa dîv dilê min e, dîv dilê min îne. Amîrên peywendiyê û înternet çekên du ser in ku caran bo bi sanayîkirina karên rojane yên hevwelatiyan têne bikarînan û bi taybetî jî qutabî û mamoste û ragihandinkar û rewşenbîr û caran jî kesên bê kar û nefam bo meremên xwe yên dîtir bi kar tînin. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihûk.